Ez çi bêjim? Hema ez çi bêjim hakê ma. Ev rodî rodî za. Xayna. Trembêleka me ya medenî zarokên me şehîdê xistin. Zarokên me birîndarê xistin. Ew ji fermana me têr nebûne, ji xwîna Êzidiya têr nebûne. Dixwazin Êzidiya xelas bikin bes me em xelas nabin. Heta yek ji me jî em ê pê şopa van şehîdê xwe ne ya biroben. Em ê pê soza wan bin. Em nayêne xelas kirin, nikarin me xelas bikin. Ew dixwazin me xelas bikin bes me em xelas nabin. Heta min saxin em ê pê soza wan bin û em em deviş axa xwe bernadin. Ew dixwazin em deviş axa xwe berdin. Pîlana li ber me datînin. Zarokên me şehîd dixin. Tiştek namîne ke bi serê me nekin. Mistefa Kazimî got ziyara wî ye ê vê derê me pê me got me pêşwaziya wî kin. Ew negihayî sera xitil ber me danî teyare li zarokên me da zarokên me şehîd êxistin zarokên me birîndar êxistin. Ew xelaseke me gerin bes em xelas nabin ke çi bikin jî xelas nabin. Û çi bikin em deviş vê axê bernadin û çi bikin em deviş şopa van şehîda bernadin. Delala xwişka Xunazayî. Delala Xunazayî bravo. Ez do çavên min o, te zarokên me bê xwe hiştin, te zarokên me bê bê qaîdên eskerî hiştin. Pêşengê eşîna bavê Xunazayî bravo. Ez çi ji Êzidîya hemî serê xwe rakir û gomê tiştekî ji Êzidî ta xwe Xurakan em ê ji axa xurakan wî hedef digirin ew nahêlin bimînê ew dixwazin pêşenga ji nêv me xelas bikin bes ma her yekî cewê di doy dewsê rabin bere dijmin baş zanibê bere baş zanibin em xelas nabin.